Ev dîmen û deng ne yên şerekî navbera du artêşan de ye. Lê belê yên şer û pevçûnan navbera du grûpan de li navçeya Cindirêsê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne. Duh di çarçoveya çend demijmêran de şerê kolanan li navenda navçeyê rû dan. Şer û pevçûn ku di navbera çekdarên Ehrar el Şam û Ceyş ul Şerqiyê de derketibû, li gor hin jêderan dane zanîn ku sedem destdirêjî li ser keçeke ereb xelka Dêrazorê hatibû kirin, lewma şer qewimî. Lê ew yek ji aliyê hin jêderan ve hate redkirin û gotin ku nakokî navbera wan her du grûpan de hene, lewma bi hevdu ketine. Şerê kolanan ya ku rû daye ne cara yekê ye, lê belê bûye diyarde û her dem û demekê de şerên wiha derdikevin. Bêguman ziyana herî mezin şêniyên Kurd yên Efrînê dibînin û rewşek ji tirs û nearamiyê tê afirandin. Her di berdewamiya binpêkirinan di derheqê Çiyayê Kurmênc û welatiyên wê de, welatiyekî bi temen bi navê Ednan Reşîd ji gundê Meydankê ji aliyê çekdaran ve hate şehîdkirin. Ne bi tenê welatiyên Kurd têne armanckirin, lê belê siruşta herêmê jî tê armanckirin. Li gor tîma Berevaniya Sivîl daye zanîn ku agirek bihêz li daristana gundê Qeredepe yê navçeya Şera ket û hejmarek dar dane ber xwe û şewitîn. Heman jî derê tekez kiriye ku karîbûn piştî demekê wî agirî vemrînin. Li herêma Efrînê zincîra tawanan û binpêkirinan her diçe zêde dibe û hilmetên revandin û teqînên her dem û demekê de têne rûdan û avêtina mûşekan û desteserkirina malên Kurdan û diziya wan û hin kiryarên din bûne wekû kiryarên rojane û dawî û çare jê re nayê dîtin.